Fermandarê Fermandariya Navendî ya Amerîkayê ango Centcom Admiral Prat Cooper diyar kir ku entegrasyona serkeftî ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê di nava artêşa Sûriyê de dê hawîrdora ewlehiyê ya li tevahiya Sûriyê baştir bike. Bi gotina Cooper di navbera Amerîka û Sûriyê de ji bo parastina ewlehî û aramiya Rojhilata Navîn berjewendiyên hevpar hene. Admiral Brad Cooper got ku bi entegrasyona Qesedê di nava artêşa Sûriyê de dê hawîrdora ewlehiyê ya li tevahiya Sûriyê baştir bibe. Cooper dibêje ku entegrasyona Hêzên Sûriya Demokratîk bi hêzên hikûmeta veguhêz re dê bihêle yan jî bibe sedema hawîrdoreke aramtir. Her wekî diyar dike ku ji bo parastina ewlehî û aramiya li Rojhilata Navîn berjewendî di navbera Amerîka û Sûriyê de hene. Di heman wextê de diyar dike ku ew li gel hikûmeta veguhêz hevkariyê dikin da ku gefa DAIŞ'ê bi dawî bibe.